Şerê navxweyî yê Sûriyê ewa 13 sal bi ser derbas bûn bû egera kuştina pitir ji 507,000 kesan li gor çavdêriya mafê mirovan, herwesa bi milyoneha kes di nav û dervey welatî derbeder bûyne. Tundûtîjiya dirindane ya hikûmetê dijî serhildana 15 Adara sala 2011 welat derbasî şerekî navxweyî berfireh kir ku leşkerên welatên biyanî û cîhadiyên nêvneteweyî rakêşane di nav Sûriye de. Raporteka rêxistiya mafê mirovan ya Sûrî ku xudan çavkaniye li sertaserî welatî da zanîn ku 160,000 sivîl û di nav de 15,000 jin û 25,000 zarok hatine kuştin. Rapor dibêjitin pitir ji 343,000 çekdar û jiwana serbaz û çekdarên komên ser bi Îranê ve û hêzên birêberatiya Kurdan û çekdarên DAIŞê hatine kuştin. Tevî aramiya berokên şer di van salên borî de lê sercem hejmara kuştiyan berew bilindbûnê ve diçit. Serokê Sûriye Beşar el Esed pêçpêçe ew deverên ji dest dan bi alîkariya hevalbendên xwe Îran û Rûsya vegerandine bin kontrola xwe, lê deverên berfireh li bakurê welat ji dervey desthilata hikûmetê ye. 16.7 milyon kes li Sûriye pêdivî bi alîkariyên mirovanî û parastinê di vê salê de hene wekû Neteweyên Yekgirtî dibêjit. Li dema şerî binyada aborî û kardariyê wêran kiriye û cizayên welatên Rojava asteng zêdetir kirîne û zêdebarî hindê erdheja sala borî rewş aloztir kir. Wekû hîn dizanin rewşa Sûriya gelek tengav e û ez bawer dikim hemû nîşan ber bi aliyê şaş ve diçin li dema pirs girêdayî bi aborî û pêvajoya siyasî ve bît. 90% ji rûniştvanên vî welatî li bin hêla hejariyê de dijîn. Karbidestekî karûbarê mirovanî yê Neteweyên Yekgirtî dibêjitin alozî di berhevkirina dirav û xizmetan de heye. Em wekû Neteweyên Yekgirtî dê berdewam bîn li ser berhevkirina diravekê zêdetir. Wekû hin dizanin, heta em bikarin xwe ji hevrikiya ewlehî û aborî dûr bêxîn, me pêdivî bi pêşveçûna siyasî heye lê mixabin, çi tiştekî nû li pêşiya me nîne. Peyvdara Komîta Xaça Sor Suhêr Zeqot got 13 salên şer paşmayên wêranker li ser Sûriyan li tevaya welatî hebû û rêxistiyên mirovanî karî bo berdewamiya xizmetên sereke diket wekû av û saxlemiyê. Ev rewşe li demekê daye bizavên Neteweyên Yekgirtî bo çareseriyeka siyasî hêşta rawestayne. Nûnerê taybet yê Neteweyên Yekgirtî Geir Pedersen got Moskow Dimeşq danûstandinan red dikin.